Çalakkerên ser bi Gensemê ji bo aştiyê di çemê Munzurê de rafting kirin. Navenda çalakiyên civakî û şêwirmendiya Gencan Gensema ser bi şaredariya Dêrsimê bêrên xwe vê carê ji bo aştiyê li ba kirin. Werzişvanan li devera pira veng heta pira silîcê di nava ava har a biharê de rafting kirin. Şaredariya Dêrsimê jî piştgirî da vê çalakî. Vama wezeme aştiye maka her myo wezeme cenjne maki Avrupa'ya karşıya her de le serva aşti ma huyu onzeme Avrupa piyamim peser ma huyu on serva aşti. Werzişvan gelek caran digerinekên teng û zinarîn de ji botên xwe ketin. Lê bi sağ û silametî ji aliyê hevalên xwe ve hatin rizgar kirin. Digel hemû xeterî û metirsiyan jî werzişvanan bi vê çalakiyê hewldan balê bikişinin ser aştiyê. Rafting kerdimi ma wezem ki millet ma berita de por berita ber velatı xo teyna cema verdire. Her sal êdî van demana bi taybetî Kurdên ku li dervê welat dijîn hêdî êdî diherikan Dêrsimê. Werzişvan bangî Dêrsimiyên li xerîbiyê dijîn dikin ku wekî her sal vê havînê jî bêhvedana xwe li welatê xwe derbas bikin. Saat haştima euro krego huyont. Nazat herkes biliyor. İyi ki nazara Avrupa'da başka da insanlar herkes biliyor nazar. Nazar to açın rahat to herkes bir büfet ediyor. Mugurata biliyor. Ji axaftin û daxuyaniyan diyarê ku di rojeva siyasetmedaran de aştî tune. Sen ne konuştun? Lê belê de her gav û tevgera welatiyan de daxwaza aştî û aramiyê heye. Serkan İnce, Ruda û Dêrsim.